Ji wê zêdetir berpirseke Amerîkî bînerên me daxwazên Serokê Amerîka Donald Trump yê ji bo Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şera eşkere kir. Berpirsê Amerîkî dibêje ku wan lîsteyeke daxwazên xwe dane destê Serokê Desthilata Şamê. Li gorî wê dibêje ku divê hemû pêkhate tevlî hikûmetê bibin yanî pêkhateyên Kurd, Durzî, Elewî, Suryanî û her wekî din divê tevlî hikûmetê bibin. Eger ev yek jî pêk hat wê him îstîsmar him jî îstiqrar li Sûriyeyê dest pê bike. Cîgira nûnerê Amerîkayê li Rojhilata Navîn Morgan Ortagos di televîzyona LBC International de dibêje ku Amerîkayê lîsteyeke daxwazên xwe daye Ehmed El Şerih ku gereke wan pêk bîne û hingî dê rê li ber vebihêrnanan li Sûriyê vebe. Li gorî Morgan wan daxwaz kiriye ku gereke Kurd, Xiristiyan, Durzî, Elewî û hemû gelê Sûriyê werin parastin û tevlî hikûmetê bibin. Berpirse Amerîkî eşkere dike ku ew dixwazin wê yekê piştrast bikin bê ka El Şera dikare Sûriyê bi rengekî baş birêve bibe yan na.